Bi rastî dibêjim ev şoxlê haliyen li Kurdistana me çêdibe. Her em dibêjin Kurdistana me yanî em Kurdistana xwe parçe nakin weke alemekê û dinyayekê. Bi rastî Mexmûr yanî nehate wê derecê vê tehdê û zilmê û zoriyê û neheqiyê lê bikin. Dora wan girtina û rêkê wan girtina zarokê wan nesax in, aîlê wan, şixulkarê wan, belengazê wan. Ev bû teqrîba 20 sala kertê bitir Mexmûr a avaya. Mexmûr tehdek li însanekî nekira, şixulê xwe dikan, karê xwe dikan. Bes ew jî bi rêka vê rêxistinê piştgiriyê li axa Çuway Şingalê dikin, axa Kurdistanê dikin. Ew piştgiriyê li miletê xwe dikin, tehdê li miletê xwe nakin. Ev nize çi zilm e, çi zordarî ye bi rastî Kurdistana me ya Başûr tehdê lê dike, wiha neheqê lê dike, rêkê li wan digirin, em dibihnin ser televîzyona, ser qenata. Zarokê wan dimirin, dayikê wan nesax in, nikarin textorê xwe bînin ya wan dibin ba textorekî siba mewadê wan xelas dibe, erzaqê wan xelas dibe, weka çayê Şingalê wan vî wê derê wan jî vê tehdê lê bikin, weka 38 çaxê 2014 dora çayê Şingalê jî girtin, însanekî me ve nehat, weka birayê xwe, weka xwişkê xwe em esab kirin, ew piştgiriya me bûn û ji rojava me ve hatin. Wela ew tiştê ji Kurdistanê dixwaze, kursiya xwe dixwaze û pişta Erdoganê digirê. Tiştê em dibêhnin û em fikir dikin, yanî ew niha haliyan bi rêka Erdogan vî karî dike. Yanî Erdogan dijminê koka Kurdistanê ye û du cara a Êzîdxanê ye. Bi rastî niha haliyan tiştê em dibêhnin, tiştê Erdoganê dibêje Kurdistan idnefidînê. Yanî ev tişt nayê qebûlkirin ne li nêv Kurda ne li nêv însanetiyê. Bi rastî lazim bû ev tişt nehatiba qebûlkirin gotiba ew jî birayê me ne, xwişkê me ne, zarokê me ne, Kurdistanî ne. Heke niha evro Kurdistan li kî erdê xwe dê tehdê lê bû lazim bû Barzanî pişta wê Kurdistanê girtiba tê. Ne çê bi zidê wê Kurdistanê miqabîl bisekinê rê lê bigirê. Mewadê ser qut bika, textora ser qut bika, yanî ev însanetiyê nake bi rastî tiştê em dibihnin, yanî mala Barzanî pişta dijmin dîm li Kurdistana xwe digirê. Me dî wextê tedil me bûyî pişta me girt, pişta me negirt na. Pişta me jî berda. Pişta çawa pişta me nagirê, pişta Kurdistana dî jî nagirê. Yanî em esab nakin ji xwe re ke Kurdistanî ne bi rastî Kurdistanê bi şeref bê lazim me pişta Kurdistana xwe bigirê. Êzidiyê bi şeref bê pişta Êzidxana xwe girê. Niha evro heta min sax in. Em zarokê xwe jî wesiyetê dikin pişta Rojava û pişta vî fikrî bernedin. Çima bi rastî me ve hatin heta dê min ji bîra nakin. Niha evro ji ber wî fikrî rê li wan jî tête girtin. Çima azadiyê dixwazin, wekheviyetê dixwazin, biratiyê dixwazin. Yanî wan divî gelê Kurdistanê êk bê ne parçe bin. Ev dijmin em kirine parça. Heke em me jî xwe kire parça bi mana em şikestin. Lazim e em destê êk û du bigirin biratî heke li kî erdê Xwedê bê, heke li Ewropa bê û heke li Kurdistanê bê her çar parça lazim e em bibin êk û em destê êk û du bernedan û em dixwazin bi rastî gelê me ê wê derê jî î aram bê û textorê wan, nesaxê wan, zarokê wan Em zanin wextê Mexmûr te'dil lê bû, neheqî lê bû, em li serê çayê Şingalê em pê diesihên te'dil me jî bibê û neheqî li me jî bibê em qebûl nakin. Ne li wan bibê û ne li me bibê. Em hevalê yek in û em pişta yek bernadin. Ji ber xelkê Mexmûrê lazim e rêka wan vebê, ji ber nesax hinên û çona bajêr ji wan re a giring e. Gelek tişt ji wan re divên û ev dorpêçkirin yanî tiştekî xaricî qanûnê ye. Qanûnê Çend dinya Xwedê himî de. Tiştekî xaricî qanûnê ye. Me divî rêya wan vekin, nesaxê di wan, meselen nexweşê di wan, her tiştê di wan pêwîstiya wan bi bi sûga hina, bi textora hina, bi ewa hina, ev tiştê wiha Li şexsê me de, li şexsê Şingalê de nayê qebûlkirin. Ev tiştekî xaricî qanûn e, me divê dora wan vekin û rêya wan vekin, bigihin her cihekî ji xwe re ew jî karibin bieyîşin. Ev Partiya Demokrat a Kurdistan em dibêjin em naxwazin meselen ew rêgiriyê li milet bika. Meselen miletê Kurd a, miletê Êzidî ya tiştê wiha nayê qebûlkirin ew rêya wan bigirêne. Li Şingalê jî wedî wihanekê kirin li sê meha heşt 2014 meselen Şingal berdan, biryarekê Şingal berdan û ev tişt jî nayê qebûlkirin. Em ziddê vî tiştî ne, em weka Serdeştê em vî tiştî qebûl nakin. Ji miletê xwestin weka te gotî zext li hikûmeta Başûr bika û rêya van însanan veka bere çin û bêne ewa xwe ji ber nesaxî heye û her tiştê wan pêwîst e yanî çine bajêr. Saziyet mirovahî hiqûq li însan navî lazim e li ser van tişta bisekinin ma kêr tê menteqek bê dorpêçkirin û yanî alem çavê li xwe bigirê guhê li xwe bigirê li wan binêrê ev tişt qebûl nabê ne li dewletekê jî qebûl nabê menteqeke mihasir bê neçin ne nehêlin bi aliyekî de derkevin.